Bînerên hêja mijara vê xebata me destana Gilgamişê a bi nav û deng e û ez ê hewl bidim ku hinek zanînan raberî we bikim bi awayekî Kurd. Kralê Gilgamiş kesayetekî dirûkî ye û berî zayînê texmînî di navbera salên 2500 û 2800 de li Mezopotamyayê kraltiya bajarê Urukê kiriye. Di destanê de çîroka lêgerîna zindebarî û zanyariyê û lehengîtiya mirovî tê gotin. Destana Gilgamişê hezar salan piştî mirina Gilgamişê hatiye nivîsandin û wiha jî bi xêra kevirên nivîskî heta roja me hatiye. Destana Gilgamiş derbasî mîtolojiya Aka de jêbûye û li ser bi zimanê Aka dî li ser tabletên kevirîn hatiye nivîsîn. Ji wan tabletan 11 hebên wan heta roja me jî hatine ku di lêkolanên arkeolojîk de hatine dîtin. Lêbelê tablet hê jî kêmin û ji ber vê yekê jî temamiya destanê hê zelal nebûye. Di dema davî de tabletekî nû hatiye dîtin. Lê ev tablet jî li rêza vegotina pêhatiyan nayê û wekî vegotinekê din a destanê tê dîtin. Di sala 1855 de di lêkolanên Nînovayê de hinek tabletên ku bi fermana Asurbanipalê Kralê Asurî ve hatine nivîsîn derketine holê. Ku tarîxa nivîsandina wan jî gelekî kevne. Piştre hinek tablet jî li Nûpurê ku bajarekî antîk e hatine dîtin. Li Rihayê, li Girê Sultan û li Boğazkoya Çorumê lêkolanên arkeolojîk pê hatine û hinek şopên destanê yên nû hatine dîtin. Li ev mijar hê bi temamî zelal nebûye. Li gor nivîsên li ser tabletan destan bi vegotin û pesindana taybetiyên Gilgamişê dest pê dike. Gilgamiş nîv mirov û nîv xuda ye û li ser rûyê ardê û di avê de her tiştî dibîne. Di heman demê de hostiyekî serkeftî avahiyan û şervanekî tekneçûyî ye. Di bêşên din ê destanê de serpatiyên Gilgamişî hatine gotin. Destan bi awayekî çîrokî hatiye gotin. Serpatiya yekem di navbera Gilgamiş û Anûyê xudayê ezmên de derbas dibe. Ji ber ku Gilgamiş gelê xwe re nebaş e û rehma yûtune Anû jî aciz dibe û ji bo kuştina wî Enkidu'yî bi ser vedişîne. Ku Enkidu heywanekî kûvî ye. Di şerî de Gilgamiş zora Enkidu dibe û bi ser dikeve. Piştî demek ki Enkidu dibe heval û alîkarê Gilgamiş ê herîn nêzik û dilsoz. Serpehatiya wî a duyêm jî a Evînê ye ku di navbera wî û îştara xwedawenda Evînê de derbas bûye. İştar pêşniyariya zewacê li Gilgamişî dike. Li Gilgamiş vê pêşniyariya wê qebûl nake. Dilê xwedawenda îştarê dimîne û ji bo kuştina Gilgamişî gayekî dişeyne ser rûyê ardê. Bi alîkariya Enkidu Gilgamiş gayê îştarê dikuje. Enkidu piştre dixawa xwe de dibîne ku ew ji ber sebebê kuştina wî gayî bi mirinê tê mehkûm kirin. Bêşên din ê destanê hê nehatine dîtin. Lêbelê zêmara em bibêjin şîn an girîna Gilgamişî a ku piştî mirina Enkiduyî gotiye wekî berdewam destanê dê pêjirandin. Di vê zemarê de ku tabletên wan hatine dîtin delindêza mirina Enkidu a bêhempa û derbasbûna wî a cîhana miriyan tê vegotin. Piştî çîroka Enkidu çîroka tofanê tê. Di çîroka tofanê de ser rûyê ardê seranser dibe av. Di destanê de wa tê gotin ku tofan ji aliyê îştar û belî ve hatiye destpêkandin. Gilgamiş fêr dibe ku Utnapiştîm xwe ji tofanê xilas kiriye û dide dûwî. Lewra bi tenê zanyarê Utnapiştîm bi sira zindebariyê dizane. Gilgamiş xwe digihîne Utnapiştîm û bi xêra giyayekî ku Utnapiştîm dide wî digihêje hêza zindebariyê. Lê berî ku Gilgamiş wî giyayî bixwe marek wî giyayî ji destê wî diravîne û Gilgamiş wiha desteval e ve digere Urukê. Li gor hinek çavkaniyan jî Gilgamiş xwestiyê ku giyayê herebûnê li gelê xwe parê bike. Destana Gilgamişî li hemberî mirinê bi tikçoyîna Gilgamişî davî dibe û ew destana ku tê de tofana Nuh bi awayekî nivîskî hatiye vegotin. Her wiha destana Gilgamişî li gor hinek lêkolînêran çavkaniya gelek pirtûkên pîroz e jî.